Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Mû cîranê wan a. A belê belê ew hemî cîranê me ne tu dibînî? Zanîn ku dê ye li Kurdistanê ye belê. Ez ji binirim lo tişt nabe. He? Kuro de bela xwe ji me veke lo. E de baş e baş e were. Were Ha tu dixwazî ew jî bibîne? Ya ez dixwazim ew jî bibîne. De were were. Ev albuma azad e. Albuma azad e. Em ji serî de lê binerin. Ev serî de lê binerin erê. Ava kî ye? Ev bavê wî ye. Ew bavê wî ye. Ew bavê min e. Belê. Bavê te ye. Belê bavê min e. Çi karê dike? Bavê min? Erê. Bavê min mamosta ye. Bavê wî mamoste ye. Belê. Tu kurê mamoste yî. Belê. Ev jî diya wî ye. Ne apê te ye? Kuro diya min e. Ha. Tu nabînê. Na lo yewî jî Jin e jin. Ne mêr e. Maşallah maşallah. Ê ev çi karê dike? Mamoste ye diya wî. Diya min jî mamosta ye. Ava kî ye? Ew birayê min e. Birayê te ye? Belê. A ji te çêtir Ev e. birayê wî ye. Birayê min e. Ev jî xwişka wî ye. Ew jî xwişka min e. Ha. Belê. Pir Ha, ciwan e. Piçik bûne ew çaxê ha. Erê. Wala xaşik bûye. Yani xwişka te ye. He xwişka min e. Zanî xwişka wî çend salî ye? Çend salî ye? Xwişka wî 15 salî ye. Û birayê min jî 17 salî ye. Birayê te jî 17 salî ye. Belê. Birayê wî birayê wî jî 17 salî ye. Ha na li ku ne? Ha xwişk û birayên min He. li dibistanê ne. Xwendekar in. Xwendekar in. E normal e. Bavê xwe mamoste ye, diya xwe mamosteyî bizim belê. Ê Ev jî bapîrê wî ye. Eh. Bapîra te ye. Bapîrê min e. Vay. Miriye? Na. Sax e. Ay mala min Bapîrê ye. wî pêşmerge bû. A belli ye, xurt e ha. Baş binêre, baş binêre tu dibînî çendî xurt e. Erê wele. Aha. Ne wek te. Normal e kalkê min ne kalkê te ye. Erê. Tu wî ne çû ye. Ê cem wî kî ye? Ew jî e, pîrika min e. Pîra wî ye. Aa. Ev pîra wî ye. He. Pîra te ye. Belê pîrika min e. Wana çi kar dikir? Pîrika min kar nedikir lê bapîrê min pêşmerge bû. Belê. Ha pêşmerge jî kar e. Belê kar e. Ba- Ê, Bapîra te çi dikir? Yani tene pêşmerge bû. Na pêşmerge bû belê. Allah Allah. Wêneyekî pir kevin e. Ha. Ere ere belli belli. Rojda wêneyê bapîrê min wextê xort nîşa wî bike. Belê belê. E çend salî ne? Ha. Li vê derê 35 salî ye bapîrê min pêşmerge ye tu dibînî çendî xurt e. Ere Te belli. dît? Xortek çiwan bûye. Erê. Ê. Baş e baş e baş e. Bak ne? Tu xwe dibînî li vir? Ha, ew jî cîranê min e. Vallahi Navî bawer e. Ciwan me xort bibînin xort xort. E çavê te xaro. Gelek ciwan e. Ere belli. Gelek ciwan e ha. Ha. Namîna te ye. Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Bi kurmancî du grûbên cînavan hene. Belê. Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûna wan. Belê. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyem di ku de bi kar tînin? Belê. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te di grûba duyem de ye. We fam kir? Belê. Ez dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be em dibêjin navê wê çi ye. Ha. Me fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me? E. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî. Wê. Wê. Mê ye. Mê ye. Rojda mê ye. Hevalê we, gava ku hevalê we lawikek be. Belê. An jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela te got navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê. Rojda ye. Têgihiştî? Aha, navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. Hemû cîranê wan a. A belê belê ew hemî cîranê me ne tu dibînî? Erê li ku de ye li Kurdistanê ye belê. Ez binirim lo tişt nabe. He? Kuro de bela xwe ji me veke lo. Ê de baş e baş e were. Were Ha tu dixwazî ew jî bibîne? Ya ez dixwazim ew jî bibîne. De were were. Ev albuma azad e. Albuma azad e. Em ji serî de lê binerin. Serî de lê binerin erê. Ava kî ye? Ev bavê wî ye. Ew bavê wî ye. Ew bavê min e. Belê. Bavê te ye. Belê bavê min e. Çi karê dike? Bavê min? Erê. Bavê min mamosta ye. Bavê wî mamoste ye. Belê. Tu kurê mamoste yî. Belê. Ev jî diya wî ye. Ne apê te ye? Kuro diya min e. Ha. Tu nabînê. Na lo yewî jî Jin e jin. Ne mêr e. Maşallah maşallah. Ê ev çi karê dike? Mamoste ye diya wî. Diya min jî mamosta ye. Ava kî ye? Ew birayê min e. Birayê te ye? Belê. A ji te çêtir e. Ev birayê wî ye. Birayê min e. Ev jî xwişka wî ye. Ew jî xwişka min e. Ha. Belê. Pir ciwan e. Piçik bûne ew çaxê ha? Erê. Wala xaşik bûye. Yani xwişka te ye. He xwişka min e. Zanî xwişka wî çend salî ye? Çend salî ye? Xwişka wî 15 salî ye. Û birayê min jî 17 salî ye. Birayê te jî 17 salî ye. Belê. Birayê wî birayê wî jî 17 salî ye. Ha na li ku ne? Ha xwişk û birayên min He. li dibistanê ne. Xwendekar in. Xwendekar in. E normal e. Bavê xwe mamoste ye, diya xwe mamosteyî bizin mele. Ê Ev jî bapîrê wî ye. Eh. Bapîra te ye. Bapîrê min e. Vay. Miriye? Na. Sax e. Ay mala min Bapîrê e. wî pêşmerge bû. A belli ye, xurt e ha. Baş binêre, baş binêre tu dibînî çendî xurt e. Erê wele. Aha. Ne wek te. Normal e kalkê min ne kalkê te ye. Erê. Tu wî neçûye ê cem wî kî ye? Ew jî e, pîrika min e. Pîra wî ye. Aa. Ev pîra wî ye. He. Pîra te ye. Belê pîrika min e. Ana çi kar dikir? Pîrika min kar nedikir lê bapîrê min pêşmerge bû. Belê. Ha pêşmerge jî kar e. Belê kar e. Ba- E, Bapîra te çi dikir? Yani tene pêşmerge bû. Na pêşmerge bû belê. Allah Allah. Wêneyekî pir kevin e. Ha. Ere ere beliye beliye. Rojda wêneyê bapîrê min wextê xort nîşa wî bike. Belê belê. E çend salî ne? Ha. Li vê derê 35 salî ye bapîrê min pêşmerge ye tu dibînî çendî xurt e. Ere Te dît? Xortek ciwan bûye. Erê. Ê. Baş e baş e baş e. Bak ne? Tu xwe dibînî li vir? Ha, ew jî cîranê min e. Welley Navî bawer e. Ciwan me xort bibînin xort xort. E çavê te xaro. Gelek ciwan e. Er welley. Gelek ciwan e ha. Namîna te ye. Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Bi kurmancî du grûbên cînavan hene. Belê. Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûna wan. Belê. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyem di ku de bi kar tînin? Belê. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te di grûba duyem de ye. We fam kir? Belê. Ez dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be em dibêjin navê wê çi ye. Ha. We fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me? E. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî. Wê. Wê. Mê ye. Mê ye. Rojda mê ye. Hevalê we, gava ku hevalê we lawikek be. Belê. An jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela te got navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê. Rojda ye. Têgihiştî? Aha, navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Zimanê me ye.